Li raya giştî nêz de dişopîne. Li bendava Tişrîne 27 Mijdarê de heya ana şer girantir berdewam dike. Aloziya li Rojava, aloziya li derdora Minbiçê, li derdora Kobanê, li derdora bendava Tişrîne berdewam dike. Ser bendava Tişrîne rojnamevanên Kurd tên qetilkirin, hunermendên Kurd tên kuştin, jinên Kurd, zarokên Kurd, xwendekarên zaningehê, siyasetmedarên li vî welatî bi şeklekî hovane tên bombebarankirin. Gelê Kurd û dostên wan şerê li derdora Tişrîne nêz de dişopîne. Bi rastî ev şera zirare dide gelê me, zirare dide tekiliya navbera gelan. Hevcedarî heye dewleta Tirkiye şerê xwe li Tişrîne dimeşîne rawestîne, bisekinîne. Ev der ji bo Kurda, ji bo miletê me cihê rûmetê ye. Kurda ernîgariya kesî dagir nekiriye, talan nekiriye. Ji bo we em dibêjin destê aşitê dirêja Rojava bikin. Rayedarên Rojava re hevdîtine pêk bînin. Bi riyên demokratîk çareseriyekê pêş bixin. Ev gela, ev mileta aştiyê heq dike, azadiyê heq dike.